Sakîne Tewfîq e. Ez ji Serêkaniyê me. Dewleta Tirk wextê hicûmî me kirin. Malê me birin, dizî kirin, em talan kirin. Hicûmî dewleta gişî dikin, hicûmî Efrînê kirin, hicûmî Şingalê dikin, pîrekê me îstiqlal dikin, zarokê me kuştin. Yanî tiştek me nehiştin. Ka heya niha çi ji me dixwazin? Erdê me birin. Tiştekî me nema. Çi dijminaya Tirka me re yî? Em ne ser erdê wan bûn, em ne ser nanê wan bûn. Em di heddê xwe de bûn. Hevalê me misaede kirin, em pêş xistin. Heyt sala em ser ketin. Him pîrekê me îstiqlal dikin, îhtîlal dikin, zarokê me şer jê dikin. Ka çi ji me dixwazin? Em dixwazin yanî hemî dewlet alî me û vê çika me bikin. Vê vê em çola xistin. Ê li Kobanê dixin dixwazin giş seyterê ser me bikin ka çi dixwazin? Yanî li Kobanê, Efrînê, Şingalê gişî me birin. Zarokê me dikujin, zilamê me giş kuştin, pîrekê me îhtîlal dikin, jina bişkînin. Divê bera jin nekevin çika. Ê îro jin jiyan e. Jin dafaa xwe nekin ew ê jî herin. Werê nabe. Cibarê em dafaa xwe bikin. Cibarê em ê dafaa welatê xwe bikin. Heta ji me bê jin jiyan e. Heta ji me bê em naxwazin jin dakevin. Em muqawemeyê dikin.